Temaşevanên hêja girêdayî vê mijara ku alozî di nav desteya danûstandinan ya opozisyona Sûriyeyê de heye. Em der em li gel Hewa Ze'gît endamê desteya bilinda danûstandinan ya opozisyona Sûriye ji bajarê Lübeck yê Almanya dê biaxefin. Kekê Hewaz dem baş bo te. Destpêkê de dixwazim bizanibim ji ber çi Platformên Qahîre, Moskow û Desteya Hevahengiyê jî dibêjin ew di gera pêncanan Komîteya Destûrê de amade nabin. Silav û rêz Kek Cemal. Bêguman yanî ev nekokî hene ne nekokî ne nuh in, nekokî ne berdewam in ji ez dikarim bêjim piştî 27 28 meha 12 2019 civata yekemîn a kesên serbixwe wek laşekî li hundirê desteya danûstandinê de çêbû. Piştî wê ev nekokî berdewam bû. Yanî ji wî demî heta îro hîn civatek rasteqîn hemû aliyên rasteqîn hemû aliyên desteya danûstandinê yanî her heft laş tê de bicivin hê çênebûye. Nekokî berdewam bûn. Em dikarin bêjin Minasa Mosko, Qahîre, Heyet Tensîq, Ware Kesên serbixwe ê nih hatin hilbijartin li civata 27 û heştê mehê 2019 de civata bi halê xwe dikin. Îtîlaf û kesên serbixwe ê kevin, hinek ji wayên serbixwe ê kevin û hinek ji grûpên çekdar civata li aliyê aliyê dî bi halê xwe dikin. Bi rastî a ji 2019 heta niha Belkî Encûmana Niştîmanî Kurdî tenê xwedî nerînek bû, hîn berdewam e bi wê nerîna xwe de. Dibêjê nabê ti biryar bi ey tiştekî de were standin, bê nekokiyê nabêna va her du laşa de werê çareserkirin û bêguman ji em wextê behsa heyva 12 2019 dikin, ev sala ku heyîvek ew mişkile, ew problem berdewam in, her çê firatir dibê û giha qonaxa wekî dibêjê Ne tenê ma nabêna nûnerên laşên hundirê desteya danûstandinê de lê firatir bû. Taban bêguman ne cara ewil e firatir dibe. Em dizanin yanî gelek qonaxa de name hatin şandin ji nûnerê civaka navdewletî re, nûre hatin şandin ji welatên xwedîbandor bi rewşa Sûrî re. Lê vê vê carê bi gumana me de hinekî wekî dibêjê tiştê bêhtir zeximbûn dan va nekokiya û bêhtir ev nekokî giha qonaxa ragihandinê in û dilaş li hundirê desteya danûstandinê re hek gotin rast bê, îro du desteyê li danûstandinê çêbûn. Ew daxuyaniya nama Siûdiyê a şandibû ji endamên desteya danûstandinê. Kekê Hewazeviyek nayê wê wateyê ku Alozî di nav opozisyona Sûriyê de rû daye li ser erdê û ev yek dikare pirsgirêkan zêdetir derbixe. Dîtina te çi ye? Bêguman yanî yek ji sedemên sereke ê rejîm li ser deyzê ji 2012 ez dikarim bêjim heta îro nekokiyê li hundirê laşên opozisyonê de ew tiştê sereke ye ser deyzê. Her wiha Baweriyim de laşên hundirê opozisyonê de jî heta niha tiştek, bêguman em jî heta radeyekî li demê şirîk ba civat û danûstandina de me nerîna xwe bi zelal gotiye. Yanî tê hek ne xwedî nerînek siyasî û projek siyasî giştî ji rewşa Sûrî bi giştî re bê, tenê berjewendiyên kesayetî an laşê siyasî ew nekokiya çareser nake. Yan çawa tu bibê wek edewat li destê hinek welat de bi gumana me de bêhtir wek dibêjê ev ev nekokî wê arîkar bin mesela dirêjkirina ev nexweşiyê û astengiyê rojane tê pêşiya miletê Sûrî. Bi gumana min de yanî em bingeha sereke vegerin biryara 22 54 a hatibû derxistin bi erêkirina civaka navdewletî tevayî û a tê de welatê Siûdiyê wek hatibû destnîşankirin ew bingeh bê li avakirina beşê siyasî yan bingeha beşê siyasî a danûstandinê li hundirê Siûdiyê de wek çavdêr li ser kar bike. Bi gumana min de îro îşkere têk diçe ji xeynî ew em bêjin xalê li hundirê biryara 2254 de hatîn ji 2015 heta îro gelek jê tevlî cîcî nebûne lê bi kêmayî mesela danheva va laşên hundirê biryarê de tevlî kêmayî li hundirê wê de hebû heta radeyekî çêbibû. Îro ew jî têk diçe, bêguman hinek nekokiya xwe re têne. Lê ez dixwazim tiştek wek taybînî mesela Komîta Distûrî de heta niha wek alîk bingehek hatiye dayîn, hinek hevrêz ji her laşekî yek hevrêz civata her heft aliyên endam li hundirê desta danûstandinê de civata bi hevdû re dikin. Ji wa du laş bi gumana min de tiştê girêdayî mesela distûrê de belkî heta radeyekî Ew dûrî wa tê munaqeşekirin, ew grûpên serbixwe ji ber nekokî hundirê wa de hene, ser wa hene û grûpên çekdar lê pênc laşê dî danûstandinê dikin ser mesela xalên nekokî hene di mesela distûrê de. Hemû heta îro, heta vê qonaxa niha em bi hev re ştedixilin, dibêjin nabê em komîta distûrî têk bibin, em nekokiyê xwe bibin mesela nav a desteya danûstandinê em bibin nav Komîta Distûrî vê em bêlin ew proja Komîta Distûrî berdewam bê tevlî hûn dizanin ev çar qonax qonaxa pênca jî ti gavê li pêş nehatine avêtin lê kêmayî heta niha pênc laş bawerî ki li cem wa heye ev ê meselê rêve bibin. Bi gumana min de nekokî hinekî Îro em em dêna xwe bidinê civatek nabêna hinek ji minasa Qahîra û hinek ji minasa Mosko nabêna wa û Sergî Lavlov wezîrê derve ê Rûsya de hebû. Ev nekokî hatin giftogokirin. Her wiha bi Misriya re hatine giftogokirin, aliyê dî bi Tirka re giftogo dikin. Ji ber wê yekê Yanî mixabin vê li hevkirinek navdewletî çêbê. Hek çênebê bi gumana min de zehmet e ev laş dîsa vegerin cem hev. Niha wekî te destnîşan kirî kekê Hewaz niha Siûdiyê di rewşa opozisyonê de welatek gelekî girîng. Gava ku yan niha di ragihandinê de derdikeve ku Siûdiyê biryar daye karê desteya danûstandinan rawestîne. Ev yek tê çi wateyê ji opozisyona Sûriye re? Kek Cemal, nama Siûdiyê Ne ne cara yekê ye yanî hûn dizanin demekî wekî dibêje nekokî ne û heta îro jî berdewam in bi aliyê me wek Encûmana Niştîmanî Kurdî û hinek ji laşên dî re yanî Siûdiyê wê demê jî nerîna xwe zelal kir. Siûdî dibînê piştî 27 28 meha 12 2019 ji ber civatek rewayî a kesê serbixwe çêbûne heta ew kesê serbixwe û û û endamên dî yanî minasatê dî ê gor biryara 22 54 Mosko, Qahîra, Tensîq tevlî civata nabin. Nabînin ew civatê dibin civat ne rewa ye û dawiyê de nabînin çi biryarê hundirê wa civata de tê standin rewa ye ji ber Beşek ji va laşa nabînin rewa ye. Yanî ez dikarim bêjim ji ber ez yek ji wa kesê li komîta pêkanîna civata Riyad di do de bû, danûstandinê heta dîtina me bi wezîrê derve ê Siûdiyê jî di wî wextî de hinek xal bêhtir li hevkirin bû. Yanî ev laşe mesela li hevkirinekî biryarê xwe bi erêkirina hemû beşa bibin. Nabê wekî dibêjê bi destewandinê biryar bê. Tevlî wê em dikarin bêjin îro din yanî yek va terefa nikarê bi serê xwe tenê biryarekî bistênê yanî biryar gor layiha daxilî a desteya danûstandinê. Ji ber wê yekê Bînê ev biryar ne rewa ne. Her wiha beşek dî jî dibînê ne rewa ye. Dibînê ev biryarên hatina standin yan tên xuyakirin standina we gereke ew kaxeta dibêjin me biryar standiye bitewînin û nabê. Hek bibê mena tu Siûdî wek welatekî gor biryara 22 54 Muhimma wê va laşa bidê hevdû, îro ev laş ne ser hev in. Heta va laşa bidê ser hevdû, vê nekokî, ew nekokiyê, xalên nekokê hene vê werin çareserkirin û li vê hevkirinek navêna va laşa de çêbê. Lê mixabin em dizanin yanî niha ji gelek aliya nekokî hene. Yek jê mesela kesên serbixwe, di do mesela nûnerê Minasa Mosko li hundirê Komîta Distûrî de, sê mesela guhortinê li hundirê çîroka Minasê Qahîre çêdibin, pênc mesela destwerdanên û hebûna hinek nûnerên grûpê çekdar li hundirê vî laşî de, mesela nekokiyê navêna Encûmana Niştîmanî Kurdî û Îtîlafê de. Ji ber wê yekê gelek xalên nekok hene. Ev xal bi hacetin çareser bin. Hek çareser nebê Siûdî wek welatekî hatiye teklîfkirin dibînê ew biryara 22 54 ne bi alîkî tenê nabê Siûdî bi alîkî re bisekinê bê alîkî dî sekinandina wê danheva va laşe hembûye. Bêguman bandorek wê gelkî mezin heye û wek min got yanî dikeve qonaxa îro em dikarin bêjin desteya danûstandinê tevlî salek û heyveke civat nekirine lê îro îlan dibe du desteyê danûstandinê re xwe çêdibin. Spas bo te Kekê Hewaz Egîd endamê Desteya Bilind a Danûstandinan ya Opozisyona Sûrî ku ji bajarê Lübeckê Almanya tu li gel min bûyî. Spas. Spas. Bi destpêkirina sala nû Tirkiye bo başkirina peywendiyên xwe bi Yekîtiya Ewropa re ketiye nav liv û tevgerê. Wezîrê Derve yê Tirkiyê seredana Madrîd û Lîzbonê kir. Wezîrê Derve yê Almanya jî seredana Anqere kir. Niha jî Çavuşoglu li Brûksele û dibêje ew bi biryar in peywendiyên baş li gel Yekîtiya Ewropa bikin. Yekîtiya Ewropa jî dibêje ew ji gotinan zêdetir li benda gavên pratîk in. Tirkiye bi destpêkirina sala nû re hewl dide peywendiyên xwe bi Yekîtiya Ewropayê re baş bike. Wezîrê Derve yê Tirkiyê piştî serdanên Lîzbon û Madrîdê niha jî serdana paytexta Yekîtiya Ewropayê kir. Çavuşoglu dibêje, taybet piştî lûtkeya meha Kanûnê bo başkirina peywendiya aliyan gavên baş tên avêtin. 2020 yılı Di sala 2020 an de peywendiyên Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê ne baş bûn. Piştî daxuyaniya hevbeş ya lotkeya Kanûnê.